Bordumana topxane û firokên Tirkiya berdewam e li herêma Heftanînê ser bi nehya Batîfa ve. Îro di demê dirustkirina vê raportê de li gundên Bankê we Xîzava berdewam dengê top û bordumana firokan dihat li çiyayên vê deverê. Ew gundên Avedan jî weke Şîlan, Bankê û Keşanê têne çûlkirin ji ber berdewamiya bordumanên Tirkiya. Gundî dibêjin, Me çi jiyan nemaye û berdewam gundên xwe, rez û bax û ajelên xwe bi cih dihêlîn. Ez zanî ev te'ba ev rezalete her malekê 20 biçîkê bi hêviyê ve ne. Xwedê me çi rewş ne seyda. Ev e gundê me banik e. Halê me bes ev e. Ereb dihên hosane û Tirk dihên hosane û yanî çi xweşî me nîne. Em ê çêkin erdê xwe çêkin xaniyê xwe avekin dirust kin dêt berhemê me dêt xalinê ha halê me dê bi te be. Xwedê kes newê vê gavê çit gundî ji ber topa û teyara wan a. Yanî ne hal e ne. Dê kê û kê tu naxwe dê kê û kê tu naxwe. Xwedê ev e çend ev e sê çar xanî me li vê gundî ava kirin. Yanî me hêlan û em çûn. Me hêlan û em çûn. Ev e vê gavê ji berhemê me hate xalinê. Me çend te'b û çend eziyet pê ve bile vê gavê jî yanî boş û belaş çû. Bi rastî rewşa vêrê ne emîn e. Ev e teqrîben bo moye zbûeke pitir e jî bordûman berdewam in ser van menteqa. Menteqa Keşanê û Heftanînê û Bankê û Şeranşê û metirsiyeke mezin a li ser deverê heye rastî. Geştiyar tên heçî hatî rasta gundê me ji vêrê bi ser de neşên biçin bêkcar. Saytere dizivirîne. Metirsiyek mezin e xelkê gundê di ser me de hemiya yê diberdayîn. Heke ber bordûman wisa bite îhtîmal e gundê ev gunde jî berdin. Li dawî xala pişkinîna pasewanên sinorî li bankê yên ser bi Iraqê ve nehiştin em derbazî gundên Keşanê û Şîlanê bibîn ji ber metirsiya berdewama bordûmanê û qedexeya wênekirina wan cihan. Di wî demî de çendîn serkirdên leşkerê Iraqê seredana wan xalên sinorî kirin her ji ber rewşa aloza wê deverê. Rewş manê ya diyar e. Ve ji berî ve nûke ji ev gundê hatine muheremkirinê çend xelkeke alemeke zor riye ve ser van gunda. Elasas ji pê vê êşa kronê wez'ê rehet bû elasas. Xelkekî ne diqetand bi cavî parayî vê maaşê nûke. Bi xwe şûle xwe dixwe van nav bîstan re rezet xwe da dikirin. Ev operasyona he Berî wê jî yanî cihê me herê nexweşiyê de ne. Ev teqrîben em bêje gundê sinorê di mahîkê ne yê yê Muharrem li ser ne heye şêrê ve bank û her du bankên a Minî ne û Keşan û Şîlan e. Ev gundê te ve çend sal e ma yê em ê vê eziyetê danîn. Bon bordûmana teyara û topa û bi cem hêvî dikin înşallah em hêvî dikin Em nebîn qurbanî yanî. Selam Balayî Herêma Heftanînê gundê Bankê.